Yine Hamza, hadi bir poşet at. Boş ver. Siyah bir at. At. O da şurada. Tam önüne. kurmancı. Ne saadet teni. Teni kurmancı. Saatte mi em tevlu havale xwe em hatine vê derê me got em vî gundê Kozluk vî navçeyê Kozluk me got kan birênin di vir derê pirekî dîrokî heye me got em wî temaşe bikin û derheqê wî de jî hinek em tişta ji gundiya hîn bibin. Çawa ku me ji gundiya bihîst gundî dibên ev pire dîroka wî pir kûr e pir û dibên ev ya şaristeniyê ê artûqlî ye ji wê derê ve dest pê kiriye û herî mezin tişekî zef pir xweş çêkirine. Li aliyê xerbê çawa ku me bihîstiye û çawa ku me temaşe kiriye me dîtiye ku tiştekî wexta ku derekî dîrokî hebe dûgela wê derê dixe parezî. Wê derê parez dike û dike ku tiştek neyê serê wê derê. Lêbelê li aliyê şerqê me vî tiştî nedîtiye. Vî awayê em dirîne ku pirê me pirin û derê me ê dîrokî pirin lêbelê tev bela ku ne parêze nekisine parêzî wan dere tev wisa xira dibin. Gerek em xwedîl derê wisa derên û çunkî van tiştê ê ku weka pira tiştê dîrokî yani hebûna welatê hebûna wî welatiyê û hebûna gelê wê derê ne. Wexta ku tiştê wisa ku tune bin xilas bibin ew çax însan mirov nikare bêje ku dûr de jî hinek netewî li wan dera dijîne. Ew jî nikarin were gotin. Ji bo wî gerek e em xwedîl derê wisa derên yani. Çawa ku me bihîstiye ev şaristeniyê vê artûqlû ev pirê ku vêga em li serê ne çawa ku me bihîstiye di dema 1980 de lêxistinê wî demî de dibên leşkere hatine vê derê ji xwe re bi çek û gulê xwe ceribandine. Çek û gulê xwe di vir de ceribandine û vî pirê xistine vî halî. Berê ev pire nebûyî awayî bû daha xweş bû rind bû û eslê xwe bû lêbelê avana hatin bi çek û gulê xwe verê çek û gulê xwe di vir de ceribandin û xistine vî halî. Yani em dixwazin ku dûgel xwedî derê li van tiştê dîrokî. Çünkî gel olarak destê me de hêzek tune. Tenê hêz di destê dûgela de ye. Tenê ew dikarin li van dere de xwedî derin. Çawa ku beriya qaskekî jî me got li aliyê xerbê çawa ku dûgel xwedî dertên ciyê dîrokî em dixwazin aliyê şerqê jî xwedî derin. Li van dere de jî şaristaniyê ê herî mezin li van dere de dijîne. Biz buraya Batmanlı olarak geldik. Batman'ın kültürlerine, Batman'ın zenginliklerine sahip çıkılmasını istiyoruz. Tarihi Pisyar Köprüsü kaderine terk edilmiş. Hakikaten Batmanlı olarak biz buraya geldiğimizde ne kadar tarihlerimize sahip çıkıldığını, burada tarihi değerlere ne kadar değer verdiğini bakarak öğrenebilirsiniz. Değerler geçmişi günümüze taşıyan değerlerdir. Bu değerlere milletimizce, devletimizce sahip çıkılmasını istiyoruz.